Em li destpêkê behsê ewan doza bikin ku ew ê hatîn tomarkirin, sercemê dozên hatîn tomarkirin li sala 2021ê sercemê 3212 dosya hatîn tomarkirin. Ji evan doza 1271 dosya hatîne rewanekirin bo dadgehê ku ev e qonaxê dibe kulniyê tê de temam bîn wê hatîne rewanekirin. Dîsan ji 1435 doz yê hatîne daxistin ev e yê gehiştin derencamê du mehekê û qonaxê dibe kulniyê yê tê de temam bîn. Li sercemê evan 3212 506 doz yê mayîn li jêr ve kurîn ew jî ji egerê çend rêkarên yasayî ku hindek qonax yê mayîn ku nehatine cibicîkirin. Heger em behsa li ewan rîdanê gelek girîng bikin ew ê tatîna rîdan li sinûrê Rêveberiya Polîsên Zaxo rîdanên kuştina enqest heşt dosye hatine tomarkirin. Ji wan ji 12 tomerbarî hatine desteserkirin. Evan doza de kuştina bi hela şeş dosye hatine tomarkirin û çar tometbar et evan doza de yê hatine desteserkirin. Rêdanên xwekuştinê me 14 dos hevê niyet hatine tomarkirin. Li ser cemê va jî kesekî hatiye desteserkirin ku guman li ser hebûye. Heger em behsê diziyê bikin bi şêweyekî giştî li sinûrê Rêveberiya Polîsên Zaxo 162 dos hatine tomarkirin li ser diziyên cûrecûr ji wan jî 143 tometbar li tevan doza de hatine ragirtin. Xerabkarînana amîrên peywendîkirinê 108 dosye hatine tomarkirin ji sercemê wan ji ku ew tometbarên hatine ragirtin evan doza de dibine 54 tometbar. Tawanê saxtekariyê bi hemî cûrê dixwe ve saxtekariya para û belgenamê fermî 96 dosye hatine tomarkirin, dîsan ji ji sercemê eva 96 a 69 tometbar hatine desteserkirin.